Kadir stêra nivîsî tedaş bela serê rejberan. Payîzê em mirov jî wekî xwezayê pelên xwe diweşînin. Hêsirên me wekî baranê dibarin. Îlon rezber çû ji me bar kir. Cotmehek kewçêr hat û got merheba ji we ra. Cotmeh zemanê cot piştê cot tov tê avîtin. Erd şîn dibin. Ji welêt hîvî difûre. Ev demê cot her demê jiyana newlûtîkê bi min dide hîskirin. Cot çandinî ev nasnameyê welatê me ye. Min dixwest aniha li cot bûma. Herî dawî çandinî bi vî hawî tê bîra min. Birayê min ê piçik tov Dawît axê, min jî di romoqa teraktorê de kîsên tovan vedikir. Lê min dixwest saet berê saetê kar xelas bibe û ez biçim. Min jî re digot de zû karê min heye. Karê min jî rojnameya xwebûnê nû derketibû. Min ê berî bida Qiziltepê û rojname bistanda. Xelaskirin tune bû. Min kar nîvcû hiştibû û ez çibûm ber bi xwebûnê ve. Vaye cardin cotmehek hat û wê erd bêne cotkirin. Wê paşê tobê avîtin. Wê dil li bendê hatina biharê bimîne. Piştê biharê wê havînê bê. Gotinên rejberan di guhê min de olan didin. Îsal havîn wekî sala par ne baş bû. Vê tedaşê xêr di havîniyê de jî nehîşt. Carnan hêviya wesayîtekî nû, carnan hêviya qelenî bûkê, rejberiya li welatê me dibe ev e. Ew tovê genmê ku dibin axê de winda dibe û paşê serê xwe radike û banga jiyanek nû dike. Gava zarok û mezin nan li erdê dibînin, radhêjnê û dadinin cihekî pîroz. Ji ber ku nan pîroz e. Lê bi qasê nanî av jî pir pîroz e. Heger baran neyê av zêde avê venaxwe. Tovê ku dibe genim, ceh nîsk pûş dimîne. Ji bo nanê xweş genmê qelew û baş av hewce ye. Hin salan baran xweş dibare, kêfan rejberan tê. Lê sala ku baran têra şînbûna tovan nebare, wecê rejberan li erdê ye û mehdê wan tirşe. Dibêjin di vê gerdûnê de cara pêşî tovê ku hat dîtin tovê genim e. Piştê mirovan tovê genim dîtin û avêtin axê jiyana modern jî em bêjin cara yekem tovê xwe avêt. Berê mirov di şikeftan de dijiyan û bi piranî jiyana wan bi koçberiyê derbas dibû. Berhevkarî dikirin, seyidvanî dikirin, paşê genim hate dîtin. Genim kutan kirin, ard û ard kirin hevîr. Tovê genim avîtin axê û ji dev koçberiyê berdan. Xanî ava kirin, sînor danî navbera erdan. Wî got ev erdê min e, yê dingo ev erdê min e. Wekî sînorên di nava dunyayê de hatine xêzkirin. Genim ji mirovan re bû sedema avakirina jiyanek din. Ji min re jî bû sedema jiyanek din. Çawa? Piştî heft salan qedexeya min a derveyî dewletê ji ser min rakiribû. Êdî peyamek dabû min. Me genimê xwe firotibû û rêya koçberiyê bangê min dikir. Genimî berê jiyana min guhertibû. Genim pirê caran ji ezeban re bibû qelenê bûkê. Ji min re bibû rêyek din. Êdî minê derdê tedaşê jî nekişanda. Ew ceyrana ku wekî şîrê dayika me ji me re helal bû, li me dikir jehr. Di wê qiçîniya germûnîvro de belkî 5 saetan ceyran qut dikir û xwêdanê di laşê me de xwe berdida. Payîz û zivistanê cardin halê wê didomiya. Wekî ku çend meh berê ji têla ceyranê agir avê zedan û zaz şewitîn û ev qas mirov mirin. Belê meha cotmeyê hat û wê rêjberên welêt bi çi zor û zehmetiyan tovên ku bavên erdê bikirin. Lê tov ji berê buhatir, mazot ji berê buhatir e. Bi ser halan de baran zêde nabare wê mecbûrî avdana ji bîrên avê bibin. Wê bixwazin bîrên xwe yên avê bêhtir bidin şixulandin. Lê ji ber xerçkirina ceyranê wê nikarbin pir avdana xwe jî bikin. Wekî ku hûn jî texmîn dikin pergala serdest
بدستی خواه خوازا جی کشت. لولات ما بدستی تدا شی اف کشتنا خوازای بهتر دومه. دیسا وی جوان را فاتوره انگل گران درخه او بسر حالان ده وی دیسا جیرانی قط بکه گلو وی رجبر ایسال چه بکن وی لبر خواه بدن آن وی سری بتوینن وی کدا خواه سالی جکد خواریا تدا شی را بهیلن آن وی ری ندن وی یکی بانگ لرجبران دوی ساعت بری ساعتی ببین یک او وکی هر سال لری ندن فن و فوتین تدا شی